ده برفانبارا 1948 دا لیجنا گشتیان اتوین یک بویی رونشتن کی پیکانی. اوی رونشتنا خدا بیاننامه گردونی یا مافه مروان hat kabul kirin. Evi rونشتنه da. Armanca ve beyanname ve rونشتنه çi bu. Em hene kilisler bir sekinin. Armanca beyanname mafe mrovan ya gerduni jiber ku xaterin u tundiyen ser mrov zede bu. و شرن یه جهان یه یکم و یه دیمین دست بکره بو و پشتی و شرن جهان یه یکم و دیمین قدیا بون اف یک بوینا نتوان آوا بو جبر کو خطرین سر مروان زیده بو جبنا کو و هشمندی زیده بکن و وان خطرین سر مروان کم بکن جبر وی اف بیاننامه قبول کرد اف بیاننامه پشتی کو حتی قبول کردن دهم برسنباره و هفته برسنباره جبر و بیاننامه گردون یا ماف مروان هات بو قبول کردن وک هفته ماف مروان ته قبول کردن و ته پیروز کردن یعنی وک اعلان کردن کی چه نبو لجبر کو نوا وین هفته دا یا دا نوا وین می دا ما برفنباره دا هات بو قبول کردن بیاننامه یا دا رونشتنه دا هات بو آخ هفتن جبر وی او هفته هات بکوه و هفته ماف مروان هات قبول کردن و گوراوی ev saziyên sivîl ya dan evên demokrat evê ku ser mafê mirovan hişmendiyê dixwazin pêş bixin li gora wî kar û xebatê xwe kirin û hate qebûl kirin. Rastî mafê mirovan li Tirkiye asteke pir nebaş daye. Çima nebaş daye? Em hinekî derekî li serî bisekinin. Rêzikname û zagonên hukukî da ew hürmeta ji bûna mafê mirovan hatiye nivîsandin. Hatiye mîsogerkirin jî wî havîda qepskerekî tune. Lê dema li pratikê tê dinêrî mafê mirovan hertim didin aliyekî. Ew jî çima didin aliyekî? Ew jî ji ber ku berdewamiya pergala wan e. Ji ber ku pergala wan pirrengbûnê qebûl nake li ser nijadperestî û yekbûyînê ya da netewekî yekbûn tenê hatiye qebûl kirin û her tiştî xwe li ser wî avakirine ev tişt îndî pîre nagire. Yani te çika mafê mirovan mîsogerkirina wî ji zagonên hukukî da jî cî bigire ama pratik û hişmendî ji ber ku vana qebûl nake li ser nijadperestî hinek ev hişmendî zêde biye ji ber wî aliyên mafê mirovan da karnê dewleta Tirkiye pir nebaş e. Ji ber ku nebaş e jî hinekîn xetere û tundî jî diqewimin aliyên mirova da ya da tedel wan dibe. Em wek saziya û hede mesela ya da wek mafparastinekî em karin bêjin ji bûna her mirov karibe xwe biparêze mafê mirovan çiye hîn bike em ser vê xebatê xwe dimeşin. Yani hişmendiya vê êşî derekî mav pêşî hişmendiya wî zêde bike. Lê ji ber ku karneya dewleta Tirkiye li vî mirî de nebaş e dewlet jî pirî cara li nav netewî de pirsgirêk dikişîne. Li aliyên tundiya da ji ber ku li gelê xwe dike ya da hem welatiyên xwe dike ji ber ku mafê mirovan yê takekesî yê kesayetê yê şexsî ji ber ku tê binpêkirin her havî da lin hem dadgehê xwe yên nava xwe da yê dewletê da û hem yê navnetewî da pirî cara tê mehkûm. Ji ber ku ev pergala qirêj û ya yekbûyîn li ser pêşî tinebûnkirina û nehesabandina jinê hatiye avakirin pêşî ev xeter û nebaşî li ser jinê diqewime. Bi rastî mafên jina pirî cara hatiye binpêkirin. Dev ji mafê wî berdin pirî cara jiyana wî hatiye binpêkirin, hatiye qetilkirin, hatiye kuştin. Ma derek hinek li ser viya bisekine. Devleta Tirkiye li ser vên esasê nasekine. Li zagonê xwe yên hukukî da ya da mekanîzmayê xwe da ji bûna qetilkirina jina, ji bûna mafên jina hinekî tişta daye pêşiya. Lê ji ber ku hişmendî û esasê xwe da û fikr û ramanê xwe da wek xwedî nasname û xwedî maf nayê qebûlkirin ya da navînin jinê ji berî pirî cara ew mekanîzmayên wan jî çare ji vî êşî ra navîne. Çare vî êşî derekî tin esas bigirî. Her havî da fikr û ramanên jinê te esas bigirî û li ser wî jî derekî ti hişmendiyekî ava bikî. Lê pirî cara ji ber ku vana nayê qebûlkirin mixabin mafê jinê pirî cara tê binpêkirin û tede jî li wan dibe. Zarok jî eynî wisa. Zarok ji ber ku biçûkin ji ber ku ji wan ra hinekî parastin lazim e ji ber ku hinekî tişta nikarin bînin ziman ji ber ku hinekî ji ber ku biçûkbûna wan astengiyê wan hene hinekî tişta nikarin bifikirin ya da nikarin bînin ziman ji ber wî tede jî li wan dibe. Mafê zarokan ji wî havî da pirî cara tê binpêkirin ya da ji xwe zarok pirî cara zarok dibêje. Kîngê dilî bixwaze kare lêxe, kîngê dilî bixwaze berî kuda bike dice bira here ya da bêje çê derekî bike.
yani wek xudî maf nayê qebûl kirin xuza ji xwe em hemû li vê gerdûnê wextê ku jiyan dikin xuza bi me re ye em jî bi xuzayê re ne xuza ne zarî wî ye ne zimanî wî ye ne kare gazî bike ne kare ji me re tiştekî bêje lê pirî cara bi vî hawayê xwe nîşanê me dide yani çawa nîşanê me dide hawayekî baranekî wisa zêde tê neqekî da tofanekî tê serê me xuza xwe nîşan dide xetera xwe nîşan dide jekî tu pir ser me da têvan nehî tu werî ez jî jî werim heda pirî cara em ji ber ku axê û xuzayê dişewitînin ew xuza divêjekî besa yani te piriya mişewitan êdî nikare ew jî bi xwe re şewitandina xwe re ew jî êdî bi gel ya da mirov dişewitîne ji ber ku em lê xwedî dernakevin ew jî pirî ew jî êdî li me xwedî dernakeve piriya êdî em zerar didinê piriya êdî em tehdê lê dikin ew jî êdî bêhemdî dibêje ki em bi hevdûra li nav vê gerdûnê de jiyan dimeşînin wekî zarê min û zimanê min tune be ez nikarim xwe ji we re bêjim lê dema ku hûn zerar didin û zerar didin xweşî em wextê ku lê dinêrin îro me heftekî berê li ewkê li Çinarê ew gundên ku ji bûna cevheran ji bûna madenan şeveqê jandarma we girtibû ser gund wextê ku wê dîmenê rên zanî çi hat bîra min ew operasyonên siyasî da hatin kirin yên kecekê wê dawî yên sazî yên sivîl ya da yên partiyên siyasî jandarma ya da polis wextê ku êrîş dikir bi hawekî her hawî êrîş dikir û piranî çû ser gundekî ya da çû ser mehelekî ew hat bîra min lê wextê ku tu li vê dîmenê dinênî sadece ji bûna ku şîrketekî sermaye xwedî pere were numûneyeke cewherê bigire wê ecêva ew jandarma anîne wê de ew jî nîşan dide ki mafên xuzayê jî heye lê ew mafên xuzayê tu carî alî dewletê da ne tê qebûlkirin ne tê parastin û pirî cara jî tê binpêkirin mafên jiyanê heye maf jiyan bike ev mafekî mirovan e yê hemî hem yek evê ku bi sereketê qebûlkir jî mafê jiyanê yek jî van tu wextê ku şexsê bi rêz calan da terênî û li mafê hêviyê dinêrî di mijarî wî hene ya da di milî yek mijareke hinekî teknîkî ye hukukî ye hinekî jî civakî û polîtîk û siyasî ye em pêşî dixwazin mijar hinekî teknîkî ve bikin ji bûna ku were fehmkirin dema darvekirina ceza darvekirina li Tirkiyeyê hebû ew ceza darvekirin hat rakirin piştî ku ev ceza hat rakirin ama çima hat rakirin ku ev darvekirin ji bûna mafên jiyanê xetere ye ji bûna mafê jiyanê li gora mafê jiyanê nîne li her du li hemberê hevdûne ji ber ku hemberê hevdûne ya em ê mafê mirovan ji xwe re bijêrin ya da em ê darvekirinê bijêrin ya da hilbijêrin wê çaxê dewlet anî ji ber ku dixwast bikeve Avrupa Yekîtiya Avrupayê ya da bive endamên Avrupayê anî ceza darvekirinê rakir wextê ku ceza darvekirinê rakir hinekî biryarên darvekirinê jî dabû yek ji van ji bo şexsiyeta birêz û celan da ev biryar hatibû dayîn piştî ku cezakirina darvekirinê hat rakirin wê çaxê heteyî dawiya emirê xwe got ew ê birêz û celan girtîgehê de bîne piştî ku ev biryar hate dayîn parêzerên birêz û celan serî lêdan dadgeha Avrupayê û piştî ev serî lêdanê demekî dirêj nêzîkî ney dey sal piştî wî serî lêdanê pêva hat biryar hat dayîn got me rast e ceza darvekirinê me rakiriye wek dadgeha Avrupayê lê ev heteyî dawiya emirê xwe li bin tecdîdê da însanekî tu nikarî bidî razandin tu mecbûrî rê û rêbazên rojekî ew ê azad bibe ew ê rojekî karibe bi serê xwe karibe li derva bigere tu wan rê û rêbazî ya da pîvanî derekî tu nava xwe da ji dewleta Tirkiyeyê got derekî tu ava bikî bidî çêkirin lê mixabin demekî dirêj e dewleta Tirkiye ew ji bûna mafê hêviyên biryarekî hatiye dayîn lê mixabin ew biryar hêjî natiye çî û rê û rêbazên ku ew ê rojekî birêz û calan û yê weka wî îhtimalekî heye ew ê derkevin derve ev îhtimal ji bûna wê îhtimalê ew zagorên hukukî hêna dernexistin ev ya ji bûna mafê mirovan xetere yani li gora mafê mirovan dewlet tev nagere demekî dirêja rast e li ser birêz û celan tecrüdekî giran hebû hê tecrüd ana jî berdewam e çima ew tecrüd berdewam e ji bûna çima em ku da zanin ji ber ku parêzerî wî û malbatî kîjan demxwaz nikarin herîm wî bivînin îro vekî tecrüd hinekî sivik bîye li tecdîda çûndina îmralî hê berdewam e yani dewlet dibêje ki wextê ku dilê min bixwaze zêde bişînim wextê ku dilê min nexwaze te naşînim ev ya jî tecrüd e
ji ber ku van piskirêkên vî rengî ên dî çênebin mafê hêviyên derekî pêk were. Ji wextê ku mafê hêviyên pêk were ew ê rojeva me da ji bûna girava îmraliyê gurtîgehê belkî tecîd ji holê rabe. Li vê çaxê dirêjan rolû mîsyona xwirêze ji ber ku pêvajok ye. Eger ev mafên hêviyên pêk ney, îhtimaleka biçûk be jî ew belkî pêvajoyê da xetmandinekî çêbide. Çimkî nikare rolû mîsyona xwirêze bi vîya way. Wextê ku ev pêvajo jî dest pê kir, bin bangewaziya Bahçelî ser mafên hêviyê hat bangewazkirin. Ew jî zanin mafên hêviyên çê tê watê. Ew bi girêdayê mafê hêviyên hîne ya da ew ser mafê hêviyê jî pir nasekinin. Ew dixwazin ki li ser mafên hêviyên ev pêvajo were destpêk. Ev pêvajo were destpêkin û li gora wî bimeşe. Wextê ku mafê hêviyê jî were ew ê ev pêvajo daha pêş bikeve.